Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja bernameyeke din ji bernameyên Şeva Hicranê. Bernameyeke din dê hewl bide li hindek koşeyên tarî yê bên cografyayê bigere, li wir em ê hindek tiştan ronî bikin, hindek tiştan jî destnîşan bikin û hindek tiştan jî bi alîkariya peyvê û derbirînê û xeyalê em ê wan tiştan ragihînin û bi hêviya ku ew tiştên ku em ê ragihînin roj li pey rojê zemîneke berfirehtir ji xwe re peyda bikin, mebesta min jê jî kovargeriya kurdî ye. Belê. Di mêvanên delal, ciwan, bi re kêfa te bê. Ebdallah Şêxo, nivîskarê me yê delalî û Ebas Mûsa, hûn her du bi xêr hatine ser sera ser çavan. Ji xwe mebesta min jî em ê yanî em ê sormey bikin bahaneyek ji bo em karibin gav bi gav ber bi cîhana îroyîn de sernişî bibin û em ê li wir li xwe bigerin, li peyvê, li kovargeriyê, rojnamegeriyê, rewşa ku îro li Rojava ya ku li ber dest e. Bêguman em bêjim sazî ne, dezgeh in, pê re pê re jî 100% wê ev zemîn jî berfirehtir bibe. Yanî sibê jî belkî em bîzba kovarek din derket, rojnameyek din derket, sibê em bibêjin weşanxaneyek, çapxaneyek. Bi wî awayî wisa diyar e ev cîhana me ya çand û nivîskariyê hêdî hêdî wê berfirehtir bibe. Ji bo vê yekê wek min got em ê sormeyî bikin bahaneyek. Lê beriya em derbasî wê cîhanê bibin em ê Evdalazê vê pirsê bikim. Tu bi xwe me hevdû li Amedê jî dî. Tu bi xwe li wê em bêjin li wî beşî jî demekê ma. Têkiliya te jî 100% bi wê em bêjin çarçoveyê re bû ya ku nivîskarî bû, çapemenî bû, em bêjin kovargerî bû. Li wir tecrübeyek hatibû afirandin. Zemînek hatibû damezrandin. Rojane mijûliya bi kurdî hêdî hêdî ber bi astekê diçû. Li gorî wê mirov çawa dikar misen sûdekê jê werbigire? Îro li Rojava hinekî wê wergerîne ber bi çav, praktîk, danûstendin, kulturê, çandê, hunerê wî awayî. Tişkî wisa mirov dikare behs bike. Niha behsa pêşî a Bakur bikin em bêjin. Tecrüba Bakur salê notîv bêhtir dest pê kirin tecrüba wek tecrübak fermî. Em nikarin yanî rasterast em axo bi awar bipîvin. Çunkî em heta berî 4-5 sala jî dibin zext û zorê de bûn. Vê dawiyê tecrüba wa jî xortir bû berî em bêjin ev derbeya a ku ji hêla hikûmetê hat pêkanîn li ser Kurda. Tecrüba Bakur zengîntir helbet nivîskar wir xurttir bûn derfetê hem ê dewleta em bêjin dewletek moderntir bû ji aliyê zanist û çandê ve. Tecrüba Bakur yanî du aliyê hem ji ber em bêjin erdnîgariya berfirehtir jî xurttir bû. Em niha ême em hewl didin ku em gavê pêşî bavêjin. Yanî em bêjin taybetî di Kurdî de hema hema tune bû li vir. Bi girêdayî partiya bûn gelekî qels bûn ji aliyê yanî bêhtir bi aliyê edebî jî çûn. Yani ana gon behsa sormê bikin sormê ji ber ku çandî hizrî ye. Kovarê hizrî hema hema bi Kurdî tune bûn. Ya li vê de. Li wir li wir jî hana em bêjin hizrî kêm e pir belkî di vê dawiyê dina zarema derketî hebkî behsa teoriyê hizrê dike. Lê Yani em nikarin xwe 100% war bibin ber ku em gava pêşî tavêj. Ê wana bêjin tecrüba wana ji aliyê Sûdê ve wan em dubare nekin. Yek jî Sûd yek jî ziman de bi Yani mesela bêjin ziman wê wir bêhtir rûniştî ye. Yani heta berî beşê Kurdî jî vebibin Enstîtuyê Kurda çêbûn. Rojname derkevin behsa rojname wek azadiya welat derkin emrekî yani zû de derketiye. Em karibin di aliyê ziman tenê di Sûdê wergirin ev tenê bes e. Heger em dibarê behsa Kurdî dikim ez yani ez dikarim xwe têxim beşê Kurdê ku bi Erebî dinivîsin. Wekî din qalib hene. Yani mesela niha em bêjin heta niha em kovarê me derdikevin em xweşik nizanin bêjin ev kovar hizrî ye, ev kovar wêjeyî ye, ev kovar çandî ye. Tiştê me tevî hem kovarek derdikeve a filan yekîtiyê ye. Her tiştê tê weşandin. Tiştekî pir baş e ku merov tesnîfê bike, bipolîne. Her yekî têxe polekê de, her yekî têxe şaxekî de em bêjin ev e cihê wê. Ji ber wê ême yanî em xwe bibîvin ême dibêjin em dersa ji wa bigirin. Ji ber ku ew hema dibêj bakur dayika mezin bi taybetî ji Rojava re gelek nivîskarê me li wir nivîsandin destpêkê de. Nivîskarê me îro ku dibêjin Kurdistanî ne. Bêhtir li bakur hem pirtûk hem gotar hem sî xwe weşandine. Ez naxwazim li vir tecrûbeyê qels bikim bi carekê re ji ber ku nifşek hebû cihê rêzgirtinê tiştê gelekî hêja li Rojava kirine. Hewldan hebû. Hewldan in lê hem ji ber ku ji ber em bêjin pirsê girêdayî ewlekariyê tu kovarek derdiket 4-5 meha pişt re qut dibû. Piştî 5-6 sala dîsa derdiket. Ev zehmetiyê han hebûn. Lê wextan behsa nifşê ê bakur dikin em dibêjin ji notî dest pê kir. Çima dibêjin notî? Ji ber ku ket warê fermîtiyê de. Êdî bû fermî. Belê. Belê Ebas li gorî em bêjin xwendina îro hege wisa em dîmenê temaşa bikin. Ne me got bira sormeyî hergav bahane be ji bo piştre em em îro wexta mesela Ebdullah behsa hinek tişta kir. Mesela bêjin hewldanên pêşîn, mesela bêjin şêwazê çape çapkirinê naverok geremşeya ku tê de bû em bêjin navêna hizr û helbest û çîrok û ew ew xiricira ku hebû ez bawer im hetanî radeyekê kurdiyê bi xwe jî baca wê dida. Yani dalî bi tenê hema derxistina kovarekê bêyî em bêjin tiştekî wisa spehî be bêyî tişkî tekûz be rê zimanê rast nivîsîn em bêjin bi çi şêweyî mirov kar kategoriyan destnîşan bike. Îro ro îro ro Yanî piştî vê ezmûna em bêjin şoreşa Sûriyê û Rojava û rewş çawa yî di baweriya te de? Bi rastî di va salê dawiyê de em dikarin bêjin bê ew in tiştê ê ku beriya niha me digo hikûmet nahêlê sîstemek istibdadî ye yekî dagirker e. Em bêjin bê tim me digot me digot ew sedem in ê gonahên em pêş kixin. Ji xwe ew sedem bûn lê em bêjin bê va salê dawî ev em ketin sala xwe şeşat jî yanî derfet êdî çî bû. Em em dikarin ji xwe bipirsin bê ka ev derfeta han ka me çawa lê lê meyzand me çawa karî bû em em li gavê xwe paş meyzên ew gavê qels ku bi bi zehmetî dihatin avêtin û gavê niha yanî. Di va sala de derfet vebû. Em derfet ji hemû aliyat vebû. Îro ro dikarê bi zimanê Kurdî kovara derxê, dikarê di nivîsê bikê, dikarê gelek tişta bikê li gor derfetê xwe ji xwe hemû vekirîn di aliyê rewşenbîriyê de, di aliyê çandeyî de vekirîn yenî. Em çawa em îstîfade jî bikin em bêjin bê ev di va salê bihurî de em karin bêjin bê em em ji nû vire em em xwe nas dikin em nas dikin bê çil cem me heyî. Beriya niha ez bêjim bê Kurda mesela çawa li xwe dinarî çavekî mezin li karê xwe dinarîn lê ne pîvanek jêr çênekiribûn nas nekiribûn bê Birra me em serê xwe paçika mezin dikin ya birra tiştekî wisa heye. Kar mezin ya na îro ro em karin çavekî rexneyî jî em lê meyzên li gavê xwe paşî meyzên. Ji ber vê yekê em em hatin pêşiya neynikekê em hatin pêşiya xwe ku em xwe bibînin bi rengekî din. Ka îro em ka va derfet vebû ka em çi karin bikin. Îro ro va ez karim bi zimanê Kurdî ez xebatekî bikim. Ka ew xebata ha çima nabî em ê va pirsa tev deka bikin yenî em nikarin bar bavêjin aliyekî tenê de divê em dabeş bikin ser tişta lê helbet çi jêr lazimê diviya bê her yekî ji hêla xwe de yanî nerîna xwe bêjê bi karekî xweşik pê rabê Sormey jî yek ji va berhemê vê derfeta habû. Derfet hat kesin hebûn xwestin di warê rewşenbîriyê di gavekî bavjin ew jî yek ji wa berhema bû yani berhemek başbûna wê û nebaşbûna wê wê kesin hebin wê yanî binirxînin. Lê baweriya min de me gavek avêt di wextekî got derfet hebû me ew derfeta ha me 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 girt yenî me me karîbû em vê kovara han em derxin û em berdewam bikin. Beriya niha tim ezmûn çi de bû di berdewamiyê de bû. Tim gavin dihatin avêtin rastiyan. Gelek sedemê wê hebûn lê tim ezmûn di berdewamiyê de bû. Îro ro em dixwazin vê nabêjin û em karin berdewam bikin. Ev ev tiştê ê herî dixwazin. Belê belê. Ebdala pirsek dî jî heyî li vir. Yani ji bo hinekî te dî em mafê her tiştî bidênî. Tecrübeya we ana bi sormeyî re a çend hejmarayî? Me got du nifşê sormey hebûn. Sormey berê di salê 2070 80 derketiye. Çend hejmar derxistine. Lê ji ber sedemên girêdayî ewlekariyê rawestiyayê. Kesin damezrîner hebûn hinek ji wan nîhad em bêjin hevkarê me înha jî mer dixebite. Nifşê duay sormey em bêjin qonaxa duyem em bêjin berî salek û çend meha derketiye. Me heft hejmar derxistine. Ji xwe adî jî hîn her du meha carekê derdikeve sormê. Berê ji xwe xwerû erebî bû. Îro em bêjin erebî kurdî ye. Dosya yek e. Yani em her carê dosyakê digirin. Dosya ku em bêjin girêdayî kêşeyên civakê yan civak tê dipeyive. Yani her carna me behsa zimanê dayikê kiriye an jî du zimanî pir zimaniyê me kiriye derkê me behsa ragihandinê kiriye derkê jin û çand An ha jî behsa duberekiya siyasî dikin, rola wê di derizandina dîwarê civaka civakê de. Her carê du meha derdikeve ji xwe me got dosyayekê lê nivîs ne wek hevdûn yanî ne sera wergerê ji xwe ev jî yek ji kêşeya bû kurdî hertim wek mesela zimanê dê û dêmariyê bû. Yanî zimanê erebî hertim zimanê dê bû ê kurdiyê jî ê dêmariyê bû. Kurdî hertim di aliyê wergerê de bû heta di aliyê hizir de nivîs de pêşgotin carina werdigeriya. Ana nebû dosyayek lê gotar lêkolîn cuda ne, fikir cuda ye. Ji xwe di aliyê kurdî de em bêhtir xwe nêzîkî êş û derdê kurdayetiyê dikin. Di aliyê tenê ji ber ku kovara me hizr û çand me got çand mesela bibêjin derkê me ser bilûra kurdî hevalê me ronas gotarek nivîsiye. Belkî ev tişt erebî tune be. Yani her beşek Erê erebî jî girêdayî heman dosyeyê û girêdayî civakê ye. Lê beşê kurdî bivê nevê ziman hêmanek e û her tiştî hildigire ser xwe. Yani tiştê derd û kulê civakê hildigire ser xwe bêtir xwe nêzîkî civakê dike bi zimanê civakê. Di vê meseleyê de em bibêjin heger wek em bibêjin kovarek ku li Qamişlo derdikeve û em bêjin rêberiyek xweser jî heye û ew jî zagon û qanûn û yasayên xwe hene. Di vir de mesela mirov çawa dikare yek jê meselen astengî astengiyên ê resmî ha yan jî te jî qedexekirin heye, sansor heye, embargo heye, nizam çi jar heye, tu gelek tişt hene û di vê çarçoveya çapemeniyê de li dinyayê gişî. Li vir mesela ti astengî yan tiştekî wisa mirov kare behs bike. Me destûr me destûra xwe birî û destûra xebatê em saziya çarçiraya çandê ne me destûra xebatê standî. Ev ji her kesî tê xwestin. Tu li kîjan dewletê tu li kîjan dinyayê bi wexta ku em bêjin desthilatiyek hebe tê her destûrê jê bixwaze. Ez kovarekê derxim tu asteng tune ye. Na tu destûrê bixwaze îca mesela ême mesela em behsa têgiha dikin. Yani wexta em behsa sormeyê dikin bêjin hizrî çandî ye. Em ranêzîkbûna me ji meseleyekê re li ser têgihê disekine. Wexta ez bêjim di civakê de kêşeyek li ser mesela perwerdekirina bi zimanê Kurdî çêbû sinfê polayekê duasiya. Me neçû me negot filan keso çima zarokê xwe naşîn filan keso çima zarokê xwe dişîne. Me çû me got du zimaniya pirzimanî çi ye? Civakê ku sîstema pirzimaniyê hilgirtiyê çi ye? Ew civak çawa birêve biriye? Em dixwazin me xwest ji xelkê re eşkere bikin vê yekê. Wexta me behsa îro em behsa duberekiya siyasî dikin. Em nabêjin filan aliyê siyasî çima êrîşî filan aliyê siyasî dikin, filan aliyê siyasî çima filan aliyî qebûl nake. Na em dibêjin duberekiya siyasî çi ye? Çima xelk li hemberî hev disekirin û prensîp çi ne êgo em karin li ser wa li hev bikin. Yani civakek wexta ku li ser prensîp hev neke ez naxwazim dünyayê derkevim lê wexta civakek ser prensîp hev neke êdî ew civak nikare tiştekî biafirîne. Nikare bigihê tu xalî. Jixwe yani pirs pir in di wê çarçoveyê de lê em ê behsa mesela çapkirinê, çapkirinê, belavkirinê, firotinê, guhdayînê, em bêjin peywendî û xelk û ew jî giş li aliyekî lê Di pirsa hilbijartinê de Ebas, hilbijartina gotara de. Yani gelek cara te dî mesela berê jî me gişa kovar û rojname dîtin û mesela wala ev dostê min û hevalê min ev xal û xwarzê ye ev jî şolê. Yanî dimeşin gelek cara gotar bin eger lêkolîn bin eger bîr û boçûn bin eger eger eger. Pîvanên em bêjin ku li bin siya wan em bêjin gotarek yan jî lêkolînek yan jî em bêjin tê hilbijartin ji bo wî we çi ne? Ji destpêka ku me sormeyê ragihand ku em ê bi her du zimana derxin dosya ew tê de hene me hinek pîvan me eşkere jî me me ragihandin û ji bilî wê jî pîvan dijî hen yanî ez bêjim bê mijara te rast asta zimanê te gilkî qels jî em em red dikin wa wa nivîsa em belav nakin yanî Tiştin hene sereke ne, xalin hene sereke ne. Yek jê ya ya herî girîng ku ew mesela xal û xwarzîtiyê di weşanê dilce me peyda nabe yanî ev na tiştekî em em ser sekinîn gelekî îro ro filan kes hevalê min e çawa ez ê karibim ez ez têkiliyê pêr bikim Di weşanê de yanî îro ro em kovarkê derdixin sibe rexin wê ji mer bên. Çima ev hilbijartî ji bo belavkirinê. Ev xala serekeyî. Wekî din pîvan me dehin yanî em bêjin bê em gotar û lêkolîna em belav dikin. Lêkolîn jî pîvanê wê hene û gotar jî pîvanê wê hene. Meselen di gotara de em ji me re gotina em carê eyar dikin. Em bê meselen Di di filan çarçoveyê de di di hezar gotinî heta 2000 gotinî de gotar mesela. Lêkolîn jî bi yanî nirxin wê hene ji bo em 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 hilbijêrin û belav bikin yanî. Ev ya herî serekeyî. Pirsgirêk jî li pêşiya me derketin yanî wextê di warê xebatê de pirsgirêk jî xuya dikin. Lê me ev tiştê ê me me ragihandî me pêk anîn heta radeyekê me pêk anîn û em hewl din pêş de jî em bêtir em xwe em karê xwe spor bikin bi rengekî bêtir. Yani îro ro nivîsin hene em li nivîskar vedigerin em bê di vir de go were rastkirin wê baş bê ev jî tiştekî gavek li pêş yani ji bo em qebûl dikin vê meselê. Nivîskarê ku ku qebûl nekî yani pirsgirêka wî ême em em hewl didin ew nivîsa ha bedew derkevê ji bo wî jî û ji bo kovarê jî yanî ev bi rastî heta niha ez dibêjim baş î yanî ew teqebula han baş e heta radeyek baş lê pirsgirêkin wekî dijî derketin. Kesê dixeyidin jî hene mesela. Kesin hene wê bixeyidin û kesin hene wê sîngek fire jî bibin. Belê belê. Di pirsa kêşeyan de yanî piştî ezmûnekê, tecrübeyekê, hejmarek, du, do, sê, çar, pênc êdî hêdî hêdî tişt rûdinên. Û hêdî hêdî jî mirov hêdî bi ser çavkaniya wan astenga wan kêşeya wan zehmetiyê ku hene. Mirov hêdî di wan jî zeft dike. Pirsa ku min dixwest ez bikim Ebdela, taybetî jî yanî Ebdela Şêxo. Mesela rêziman çawa tê çareserkirin? Yanî meseleyên devoka û herêma û xircirê û tu zanî mesele çawa yî rêziman bi xwe jî. Tiştê baş sorbey de pir ku piraniya nivîskara ji vir û heta dikişîn ber beriya Mêrdînê vê tey devok yek in. Yani heta niha belkî ev kêşeya me û nivîskarê Rojava bijî heta niha kesî ji Efrînê ji me nenivîsandiye. Ev na belkî rexneyek li me jî bê kirin û nivîskara jî bê kirin kesî ji me neşandiye. Lê heger tu behsa rêziman ez berê di weşanxaneya lîseyê ji xwe xebitîm wek edîtor. Yanî pîvan hene ez nikarim pîvana ferz bikim 100%. Lê pîvan hene hem ser ego ceradet danîn hem ser tecrüba em bêjin wexta me behsa Bakur kir tecrüba di edîtoriyê de heye. Em wa pîvana heta dereceyekê em dibin pêş. Wekî din xêr xalin dijberiyê an jî nakokiyê derketin em carê nivîskar rûdinên. Ev wilo yê, ev wilo yê, em tiştekî dixin serê hevdûdî yanî dawî. Yanî yanî bi wê jî girêdayî mesela rastnivîsê bi xwe jî. Ji xwe em vê dibêjin. Erê ji xwe ev e ana mesela zehmetî hene îro dibe vê nevê ew nivîskariya xurt cem Rojava tune. Yanî nivîskar heta niha yanî nivîsên tên ji min re ecêb an. Ew qasî zimanekî xurt tune yî rastnivîsî tune yî bandora çanda erebî pir pir xurt e pir xurt. Yanî carê ez behsa Bakur dikim ez dibêjim Xwezî nivîskarekî wilo wek serhedî ji min binivîse. Wilo bê Kurdiya reşbelek wilo binivîse. Vir pir kêm e. Yani ez carna dixwînim ez bêjim ev kes bi erebî fikirî 100% yanî xuyayî belî ye. Pirsgirêkek mezin e. Êdî çi bikim divê de ji bo roxta em Kurdî ji bin. Nîrê erebî derdixin em vê dixwazin. Li vê li kurdî êdî zanin kurdî tiştekî serbixwe ye. Ne di bin bandora ti kesî de ye û ne teriya ti zimanî ye. Ev jî ne ne kêmanî ne ji kurdî û ne ji zimanê din re. Lê tiştekî xweserî heye. Yani xweseriya vî zimanî heye. Gerek nivîskar jî ê got dibêje ez kurdî dinivîsim. Ne wilo bi erebî bi û carê di ber rû yekê bi kurdî dêxe. Ev na ez wî kesî wek nivîskarekî kurd Wexta ez bi nivîskarekî kurd ez ne behsa nijadê dikim. Ez behsa nivîskarekî kurd dikim ku êdî bi kurdî dinivîse. Yani ne kurdekî erebî nivîse. Yani behsa carê em behsa Senî Berekat dikin dibê nivîskarê kurd em ji war dibêjin ev ev nivîskar bi eslê xwe kurd e, koka xwe kurd e. Lê nivîskarekî erebî nivîse. Em jî em dixwazin bazara bazara nivîskariya kurdî çêbibe ku êdî her tişt bê porandin. Ev bêje ez nivîskarekî kurd im, ev bêje nivîskarekî ereb im. Vê dekî xuta tu kurd bi tu bi erebî nivîsî xuta ji te bê tu ereb i nekê manî ji te re. Lê tu em bêjin tu piranî bi kurdî dinivîse. Tu wî wek zimanê xwe yê nivîskariyê dibîne. Lê wexta tu wî zimanê erebî wek zimanê xwe yê nivîskariyê dibîne ez karim ji te bê tu kurd. Ji xwe tu kurd ez kurdayetî niş heqê min ji te bikim dê tu nivîskarekî erebî nivîse. Em nabêjin tu nivîskarekî kurdiyê yî. Ew ew li aliyekî û li aliyê dijî pirsek di bîra min de min ji Ebas bikim e mesela yani ana Ebdullah behsa hindek tişta kir mesela dabeşkirina nabêna Kurdî Erebî û ew wek pênase tu li kîjan alî radiwestî û pênaseya te bi kîjan zimanî bi kîjan xeyalê û kîjan rihî û kîjan afirandinê kîjan peyvê hatiyî girêdan. Ana em yanî Kurdên Rojava em ê kînga ji bê mesela dabeşkirina kovarekê nabêna erebî û kurdî de xilas bikin. Yanî ana wexta Ebdala behsa ku kovareke hizirî, çandî, çima ne kovareke xwerû kurdî jî? Yanî ev jî pirsek e. Yanî em bêjin nêvî kurdî nêvî erebî û di kovarekê de û pevdûr e. Yani hinekî nalerize em bêjin ew dîmena a rihê insana a. Yani carê mesela bindestiya min wê bê bîra min, carê serdestê min wê bê bîra min, carê dagîrkerê min wê bê bîra min. Rastî ev meselaya duzimanî em bêjin me behs kir em em bingehekî em datînin yanî em bêjin bê ji nû re derfet xweşik vebûne divê ya herî baş ku herêkî cuda bê ev na em em karin bêjin 100 rastî yanî lê di demek niha de ez dibêjim vê dema han de Ku her du mijar wextê serbixwe bin. Kovara Sormey de me me ev ezmûn cî anî me her du her her beşek yanî mijarê wê ne wergirandî bin ji hev du ev tiştekî gelkî girîng e. Yanî me hiştî tehrîk taybetiya xwe bistîne her zimanekî. Lê tu bikê nekê niha rewşa me rewşenbîriya Kurdî ya li Rojava bi her du zimanayî. Di pêş de wê ev tişt belkî neyînî bê. Lê anha di halî hazir de ez dibê qey nebûyî rengê tund karê li vê li vê ezmûnê meyzênê. Ez dibêjim yanî di vê halê hazir de wextê yek kar bê zimanê her zimanekî heqê wî bidê û û yek şexsiya ziman em bêjin bê karibê xwe rasterast bidê wê çaxê wê ew pirsgirêk nebê. Lê ji xwe yanî tiştekî dijî. Aniha em bibêjin tu kovarek kurdî erebî dixi destê rewşenbîrekî. Yan em dev ji rewşenbîriyê jî ben bên xwendevanekî ku ewî xwendevanî bi xwe jiyana xwe gişî bi erebî xwendiye. Erebî jî wê jê re rehettir be, nermtir be, xweştir be. Dikarî yanî erebiya wî bixwîn heger xwendevanekî baş bî yan ji xwendinê hez bike û dikare di heman wextê de li beşê kurdî jî nenerivê ji tê de. Yanî ev jî heye di derfetekê dê ku tu wê meselê gurtir dike. Yan em ê li vir em ê ser kêşeyeke di bisekin. Li vir kêşe ne di kovarê bi xwe. Li vir kêşe tê ser mesela xwendinê bi giştî yanî eno xwendin ya kurdî jî û hem xwendin biya erebî jî yanî em Ji xwe em va roja de em lêkolînekî jî hazir dikin bi navê Sormey û Kovara rê ji bo mesela xwendinê. Mesela xwendinê bi xwe qelsbûnek heye di hemû zimana de, di Kurdî û Erebî de jî. Lê di Kurdî de bi xwe jî em bêjin bê heta niviskarin Kurd in jî xwendina wa kêm yanî kesekî xwe dibînê niviskarkî Kurd naxwînê yanî ev jî kêşeyeke di wa kesa bi xwe dijî yanî kêşeyek heyî ji aliyê. Vî zimanî ha îro ro ez xwe bînim rewşenbîrkî Kurd divê diviya vê ez karibim bixwînim. Ez nikarim bixwînim nayê bi wê wateyê ku ev şaştî di wê çaxê de kovarek Kurdî jî bidê wê wê nexwînê yanî kêşe di vir de ne kovarê bi xwe de yî û ya din jî newergirandîn ji hevdû yanî wê mijareke din wextê wê bixwazî wê mijareke din di vê kovara ya ku li pêşiya me ya niha ser jin û çandeyê em bêjin bê mijarin hin di beşê Kurdî de ne tinin di Erebî de heger bixwazê xwendevan bê birra wê bixwînê yanî kêşe girêdayî bi kêşeya xwendinê bi giştî yanî ne girêdayî bi bi rengê kovarê ya du zimanî Belê belê. Abdullah wek ana em bêjin wek sormeyî wek proje û Em bêjin hejmar li pey hejmarê her du meha carekê digihêje astekê êdî dibe ezmûnek dibe tecrubeyek û 100% jî em bêjin hûn ê bi xwe jî hewl bidin em bêjin ew ê zemînê berfirehtir bikin ji bo belavkirinê û ji bo em bibêjin xwendinê û ji bo bikaribe xwe fînanse bike û bikaribe berdewam bike û bikaribe baştir bibe û sibê bikaribe em bêjin nivîskarê xwe biafirîn û sibê bikaribe xwedî li nivîskariyê derkeve û bi wî awayî em bêjin wek xewn em ê deyn aliyekî. Di vê kêlîkê de wexta tu bi xwe tu ji derve, ji derve ha li rewşê temaşa bikî. Ji derve. Pirsên çapkirinê hene. Pirsên belavkirinê hene. Pirsên xwendinê hene. Pirsên yanî belkî pirsên aborî mewdanî pirs û pirs û pirs di wir de mirov çawa dikare mesela vê meselê şirove bike ka Derfet çawa ne, çareserî çi ne? Ji bo kovarek divê parzemînê di berdewam bike, dolmentir bibe, wek ana behs kir mesela bibe yek erebî, yek kurdî bera yek îngilîzî jî sormeyî çê bibe. Yani zehmetî nayên hejmartin em çiqasî behs bikin tenê li ser çapkirinê em bipeyivin belkî em vê xelkê gişî ser çapkirinê vê zehmetiyê wê çi ne. Yanî kovar carna li vir çap dibe, carna li Şamê ye. Tu behsa rêya dikî ji xwe kovar ji aliyê birêveberiyê hatî destûra wê, ji aliyê rejîmê, rejîma Be'sê tune ye. Ji ber vê yekê tu li Şamê çap bikî jî bi rengekî destûrî an jî em bêjin qanûnî kar derbas bibe, nenaskirî karin bisekinînin. Em li vir jî çap bikin, li vir çap dikin carna zehmetî nizan çapxaneyek wilo pispor bi rengekî pisporane çap bike tune ye. Di belavkirinê de her tişt em bêjin li Rojava pirtûkxane tune ne. Li Rojava nivîsemenî hene, qurtasiyê. Pirtûkxane Rojava tune yani yana tu bêj wek tu bê civakê ev qayekîtiyê nivîskara hene carî em ji war dibêjin ev serê xwe paçkan mezin xwe nepixînin tenê yanî tiştek tune ma bajarek Qamişlo nîv milyon insan tê de ye pirtûkxanek tê tune yanî belkî yek di do tê de hebe ew jî xweşik pirtûkê nayên nihkirin pirtûkxaneyê birêveberiyê jî tune ne. Yani ana ez ez bixwazim xwe pirs bêhtir ê min dixwaz davêjim tavî ser birêveberiyê ji ber ku ew êdî vê civakê birêve dibe. Yani xutab me behsa çîka ziman kir ku ziman ê bû zimanekî fermî. Em bêjin çawa we komînek li her taxekê ava kir divê pirtûkxaneyekê ava bike. Niha tu dirê Îngilîzistanê wan dera pirtûkxaneya giştî hene. Li Rojava pirtûkxaneya giştî tune ye. Ez karim ana ez vêna bibim ez vê bidim dest bi dest bidim nivîskara xwînera. Xwînerek heyî winda ye. Ez ê çilo vê kovarê bigînê mêdî. Ez sed hezarî çap nakim. Ew xwînerê winda divê li were pirtûkxaneyê ji xwe rûnê ser kursiyekî wî re vê pirtûkê, vê kovarê, vê pirtûkê çi be bixwîne. Ev yek ji zehmetiyê herî mezin. Yani ana ez ez îro ez di vê kovarê din destê hin ka ez am naxwîn. Lê bûye wek mesela êdî em ji xwe li wa li wa digerîn ew ê got dibêjin em rewşenbîr in, nivîskar in, nizanim çi. Ev kêşeya herî mezin e. Çapkirin e, belavkirin e. Dariye belavkirinê de xweşik e navê dawê me giyand Kobanî. Hejmara vê bigî min bicê jî. Ji xwe mesela Erebî Kurdî yanî te hinkî behs kir. Dibe vê nevê ev civaka li Rojavayê Kurdistanê Kurdin, Erebin, Siryan xwezî em Siryanî jî dirxin. Bes ê me xuta ez bê kêşe kêşe çi ye? Kêşe ku Kurd bi Erebî binivîse. Yani îro çima ez ê rajim sormey ez ê bibînim filan kes navî Kurdî lê nivîs heye Erebî ez behsa vê dikim. Bira Eleb tê di bi Erebî binivîsin, bira Siryan tê di bi Siryanî binivîsin. Lê bira bigihê ji paşerojê bigihê astekê ku Kurd tê di bi Kurdî binivîsin, Ereb tê di bi Erebî binivîsin. Xemnak em ê jî ê wa bixwînin, belkî ew jî sibe fêrî zimanê me bin ê me bixwînin. Ev ê yanî em em çandin, em ê çandê hevdû di erdê hevdû biçînin. Normal e ev na. Lê gerek ez dibêjim ixta ez behsa behsa duzimaniyê kir. Bera nivîskarê Kurd hêdî hêdî xwe bikişîn ber bi aliyê meydana xwe. Meydana wî Kurdî ye. Ev zimanê me ye. Ev zimanê han li me hatibû qedexekirin, em hatibûn bişaftin. Êdî xelas van wexta em bîrewer bin, em bêjin îro şoreşê tu çi navî lê dike, em derbasî astekê bûn ku êdî em karin. Bi zimanê xwe binivîsin. Yê got nizane bira fêr bibe. Yekî bê têra min nake tê çi pirsê bidê? Çima têra min nake? Ziman têra min nake. Her ziman çi zimanê heyî têra miletî dike. Ev ev zimanê me. Wî çaxî tu xwe ji nasnameyê xwe bişo ev zimanê te yî. Têra te tu têra zimanê xwe nake. Ev na yanî ev ev bihaneyê wilo di salê notî de di heştêyî de wexta êdî dagirkeriyek ew qasî xurt hebû û Kurd ew qasî dengê wa dernediket dihat gotin. Îro êdî îro pêkenok in. Ev pêkenok yanî tu çi bixwazî îro pirtûkê Kurdî derdikevin val em bêjin li Başûr ji xwe bi hezara pirtûkê wergerandî çêbûne ew jî ji ber ku derfet çêbû derfeta desthilatiyê ji wexta desthilatî hebe çand divê li pera ser birjî ev na iştegalî jêr navê yanî tu bixwaze ev ziman rûnê tê xweşik Tê dû vî zimanî bikeve. Wek çawa em bêjin wexta dewleta Tirk hat avakirin, komara xwe ava kirin, berî her sî berê xwe dan zimanê xwe. Nedan berê xwe nedan tişkî. Îca ew tecrûba xwe yî goser xwe ser pişta me ava kirin. Çanda me û folklorê me û her tiştê me em hatin bişaftin. Madem em xwe wek em nabêjin rewşenbîr û nivîskar wek xwe wek mirov ne bîrewer dibînin, gerek berî her tiştî em berê xwe bidin zimanê xwe. Ziman ew yanî ma nasname çi pêk tê yanî. Ma nasnameya go go bê ziman bi ne tenê şikestî ye. Nasnameyek tune yî yanî behsa wê nek tu carî jî. Rewş bi giştî kovar û rojname em em behsa Qamişlo bikin. Gor baweriya te çawa yî? Di alî hejmarên xwe de alî çend çend heb hene ê partiya hene ê xelkê hene ê ne ez bawerim yanî wisa heyî ana. Em gu em bên ser kovara. Sormey yek ji wan. Sormey kovar. Kovarek ya Yekîtiya Niviskara bi navê Niviskar El Katib ew jî jimarek jê derket du jimar jê derketin. Yekîtiya Niviskara ya ew jî beşekî din ew jî kovarek belkî çapxanê de ew jî ragihandin wê derkevê. Wekî din Kovarin hene ê ya Merkez Dirasat li Stratejiyê Kurdî belê ewna yawa bi erebî ez bawerim bi erebî teneyî ew jî heye kovar wekî din kovara yek heyî ya hîwar ya wehdê ew kevnê ji xwe hê tê weşandin yani jimarek berî demekî min dît bi erebî ye waye Yani ê ê bi Kurdî ez bawer kêvara rêş xwe ya hevalî me ba jimar îro ya berdestê me ya bi ew jî bi Kurdî û Erebî lê hinek dijî bi Erebî jî hene wekî din ê partiya û birêvebiriyê wan e. Belê. Em bêjin bê yanî rewşa Kovar em bêjin bê hê gelek miletekî li em bêjin bê Kurdî yan bi Erebî mesela gelek kovar gerek derkevin heta êş û derdê wî bêjin em bêjin di her warî dî yanî îroro kovar gerek di her beşê ê jiyanê de ê taybet hebin. Em bêjin bê heta tenduristiyê de jî gerek kovar hebin. Lê ji xwe em mijarê me ser ê rewşenbîrî û çandeyê ne em ê ser bisekinin pêdiviya me pir bi kovara heye bi nivîsa heye hemû kêşe bi hev re çareser nabin lê kovar helbet ew neynikê ya ku karê qonaxekî di nav xwe de bihlînî û derxê derxê ji derve. Karekî sormey û ji pêvî sormey jî karekî wilo pir lazim e lê gokaribin pîvan ê bedewbûnê îro ro ji heme aliya vê tişta pêk bînê îro ro ez nikarim kovarkê derxim go ku bi xeraze kiribê ya bi rengekî nebede wek çawa berê dihat çapkirin îro derfet çêbûye diviya bê ya tu tiştekî baş derxê ya tu dernexê yanî îro ro nema têbîra me dema me li zanîngehê dixwend hevalê me hatin girtin ji bo kovarekê ku pel bûn yanî 50 pel bû û dihat xerazekirin hevalê me ji bo wê hatin girtin îro ro nema ew ew qonaxe îro ro derfet heye ya tu tiştekî xweşik derxê ya dernexê îro ro wê pêşberî hebê di bedewbûnê û hemû aliya de hem di naverokê de û hem di ji aliyê şekil de jî. Di mesela Ebdullah yan bi saet pirsek din bû. Lê di vê mesela îro derfet heye. Ebas ji bo yani ez jî dixwazim hinek tişta fêm bikim. Wexta em behsa derfetê dikin, behsa derfeta ku em dikarin çap bikin. Û kes wî xwe ji me nayîne û bi Kurdî yê. Yani em behsa Kurdî bikin hela Erebî li aliyekî din. Yani ana wexta ez bêm Erebî jî ne ku ez dijî Erebî me. Yani ez bêm bera ji hebû cihê bin. Ca bera bi İngilîzî jî hebû. Bera bi çi zimanê dinyayê hebe. Lê mebesta me ew bû. Lê îro wexta em behsa derfeta dikin mesela evên saziyên çand û û kulturê saziyên ziman evana di wî alî de ti alîkariyê dikin yan na? Yan tenê her yek alîkariya a xwe dike. Bi rastî ji xwe herîkî alîkariya xwe tenê bike ev na gelkî cihê pîroziyê be herîkî alîkariya xwe bike wek siyaset ez bawerim bê Ti beş alî beşekî serbixwe jî nakî. Yani ne tenê ne hevalî bê, be ne dijberê wî siyasî jî bê alîkariya kesekî ji pêvî xwe nakî. Em ca bixebitin ji bo ku em kovara xwe berdewam bikin. Belê her yekî yanî ji xwe kêm e lê tiştê heyî jî vî rengî yanî her yekî alîgiriya xwe tenê dike. Yanî piştê nadê yanî piştgiriyê nadê Kesê ji pêvî xwe yanî ji xwe derfetê ê bi dest wa dikevin jî ji aliyê xwe de pêk tînin û dixwazin bi rengê xwe pêk bînin tenê yanî ew hîn ew rengê ê pêşketî peyde nebûyî ku em bêjin bê îro ez ê karkî bikim ji bo rewşenbîriyê. Ma dema ku ez karkî rewşenbîriyê bikim çima wê bi çavekî siyasî em ê li hevdû meyzên ev kêşeyeke pir mezin e mesela zimanê mesela rihê mesela çapê mesela pirtûkê mesela em bêjin bûnewerek û mirovekî kurd serê ew qasa sal hatî çewisandin û ziman hatî qedexkirin îro wexta ku geş dibe ev sazî û ev dezgehên ku hene Abdullah behs kir wek rêvebirî mecbûrê vê alîkariyê bike ji bo ku ev çavkanî zuha nebin. Ev yek. Bêj bêj Vêya jî bêjim. Yani em niha bêjin bê desteya çandê vir heyî va kovarek wa peyde nabê tune yî. Yani yan berhemin beriya demekî me berhemin wa dîtin çapkirî bûn Bi rastî asta wa nimz bû em bêjin ji aliyê bedewbûnê ve jî û hem hin ji wan ji aliyê naveroka xwe jî yanî îro ev pirs ji wa tê kirin yanî dema ez bêjim piştgiriya xeynî xwe bikim na pêşî tu jî tiştekî bedew derx ji nû virê em ê behsa belê. Ebdela yani tiştekî din. Aniha hetanî Hejmarekê, belkî em bêjin ew kela we, hezkirina we ji vî zimanî re, ji vê cîhanê re ya ku navê kovar û kovargerî û çap û çapemenî û û û û û. Yanî cana digê astekê îdî yek lê sar dibîye. Yanî wek dibêj çermê xwe derdike. Yanî serencama çê? Serencama van pirsgirêkên ku em behs dikin. Yanî hûn jî Tiştekî din hûn dikarin bikin ku em bêjin wisa zemînekê berfirehtir û amade kartir ji bo ku sormeyî berdewam bikin. Yanî wexta em bêjin li ser sormeyî me ro raweste he? û her dehî va carekê û tiştekî din çalakî ne, danûstendineke, xiricireke, çavkaniyeke, awayeke ku em bêjin bibe projeyek berfirehtir tişkî wilo heyî li ber destê we. Ji xwe heye em dikin jî yanî sormeyî girêdayî saziya çarçira çandê ye. Nivîsgehek wê yan jî bêjin navendek wê heye. Ew navend jî navenda çalakiyayê jî û hem navenda em bêjin rûniştinê û civak. Di çalakî meldar xistin ji xwe niha çalakiya herî dawî em bêjin koma sormeyê ya xwendinê bû. Ew kom komek xwendinê ji bo me xwe behsa me behsa xwendinê kir niha ku sormey nayê xwendin em dixwazin ew çanda xwendinê çêbibe. Yani insan bixwînin. Û kesê ku em yanî ne nivîskar bin, kes insanekî normal bi were bixwîne. Koma Sormeya Xwendê ji xwe do civîna xwe ya pêşî li dar xist. Pirtûka a ku cihê nîqaşê bû jî pirtûka Ebas bû, Ebas Elî Mûsa bi erebî bû. Ji xwe mehekê bi erebî bibe, mehekê bi kurdî be. Wekî din jî ji xêrî wê jî em çalakiya me çalakî ji bo zarokan me çêkirin. Bi Sormeyê re Pirtûka Berfînxan her heft bejn bihost ji îngilîzî a William Grimm William û Jacob Grimm me wergerandibû ji îngilîzî. Ji xwe me ewna me wergerand bi hevkariya Weşanxaneya Lîsê li Amedê. Me li vir bela kir bi rêya çalakiya. Me çalakî li Qamişlo çêkirin li Amûdê li Tirbespiyê. Derfeta me ewqas giş me dixwest em li bajar û bajarokên din ên Rojavayê Kurdistanê çêbikin. Çalakî wê bi dewam bikin em dixwazin xurttir bikin ji xwe. Lê wek me niha digot derfetê yanî mesela her tim derfetê te behsa hevkariyê kir xwe ev tiştekî pir girîng e. Wexta sazî hevkariyê bikin derfet jî pirtir dibin ew erdnîgariya han jî berfirehtir dibe kesê ku dibin armanca saziyê jî ew bêjin derdor berfirehtir dibe. Lê mesela ku em dişkin em naşkin ji xwe em em me dayî ber çavê xwe ev civak ji nivir tê ava kir. Taybetî em ez behsa Kurdî dikim ez beşê Kurdî de sormê. Ev civaka ha wexta tu niha ava dike tê tê şeva û bi roja tê ser bixebite û bi sala heta ku tu hem bingeheke biçûk jêr deyne. Êjo ev zehmetî me dane pêşiya xwe yanî berê ez li weşanxaneya lîsê xebitî me ez carna pirtûkxaneyê rûdiniştim ew Amedê paytextê ku milyon nîvek insan lê dijî insanek nedihat pirtûkekî Kurdî nedipirsî. Êdî çima nexwe lîse ji 2004 heta niha berdewam e û bi wê xwebexşiya han û bi wê xebata han wek wêna weşanxaneya Aramê Evesta kîjan weşanxane be. Ev zehmetî me bidin ber çavê xwe ji ber ku ev civak ji aliyê xwendinê ve ji nivir tê ava kir. Ebdullah mesela sormeyî û û wergerê çawa ye? Yani Ji xwe ev na xalek serekeyî di sormeyê de heye te behsa xwe te behsa prensîpê sormeyê kir. Wergera ji erebî nayê qebûlkirin ji kurdî. Ji ber ev na wexta me xwest wexta me me kir erebî û kurdî jî me got divê cêwiyê hev bin an jî herê kesayetiya xwe be. Werger ji îngilîzî ji fransizî dibe ji zimanê latînî wana dibe. Got êdî xwînerê Kurd ê erebî xwîn mecbûr bibe bi kurdî bixwîne û ê nih jî em werdigerînin. Yanî niha di her kov her hejmarê de nivîs lêkolînê wergerandî hene. Ji îngilîzî û fransî bi giranî ji zimanê din jî hene lê ji erebî nayê kirin. Yanî kesê ku wer bixwîne wê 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 a kurdî bixwîne li cihê erebî tune yî. Na mesela ge ge erebîk hebe li a erebî tune be wergêrek. Ji xwe tune yî. A kurdî a kurdî a erebî tune yî. Ew nivîsa wergerandî di kurdî de heye di erebî tune yî. Û berê nehatî piraniya wan berê nehatin wergerandin. Heye yanî ji erebî wergerandî. Ji erebî min wernagerînin. Ji ber ku em ji erebî wergerînin wê a erebî xwendibe. Xwînerê Kurd divê tiştekî nû bibîne. Yani ev her mebesta min ew mesela di beşê erebî tune be. Tune na tune tune. Di beşê erebî tune dê Kurdî de heye. Û nehatî wergerandin ji erebî. Zimanekî biyanî ku Kurdê erebî dixwînin nizan. Wî zimanî ji bo ku mecbûr bibe em bêjin erebî ji ber ku wî çaxî ana min behsa vî ziman kir ku ziman nebe siya wî zimanê de. Kesayetiya vî zimanî heye. Ev ziman divê kesayetiya xwe bijî. Belê belê. Ebas di wê di wê xircira sormey de yanî em bêjin wek proja sormey îca projeyek destnîşankirî. Me behsa gelek tişta kir di wê navberê de. Lê wek sormey armanca dawîn cê li gorî xewne û xeyala we û biryar û civînên we û rabûn û rûniştina we hûn dixwazin bigên ku? Rastî wek me gotî kovara Sormey me me dest pê kirî ku berdewam bikê. Ev na ev armancek herî girîng e. Em em êdî em her jimarê de em carê li hev rûdinên em li şaştiyê xwe em radiwestin em em ser pêşeroja wê jî em em sekinin em ê çawa karibin naverokê xurttir bikin bihêztir bikin em karibin bihêlin astek bilindtir werê belakirin jî ev jî yek ji kêşeyê me kêşeyê me gelek in ev kêşeyê em heta niha em ser diaxivin êdî hêdî hêdî çareser bibin wekî din jî em em Çalakî ne di ber vê. Ev çalakiyê me ser sekinîn jî destpêkin. Yanî em ê wa jî zêdetir bikin. Em nikarin kovara xwe bidin xwendin bi rengekî xweşik got em kêşeya xwendinê jî em ser nesekinin. Yanî ev jî yek ji xewnê me yî. Em dixwazin bêtir bi rengekî pispor em kar bikin. Yanî karmend çêbibin. Nema werî girêdan bi kesayeta tenê vî. Yanî îroro Xweda Alî divê yek çûna min hebê. Divê ev kovara ha berdewam bike. Yanî ji hemû aliya vê em em ser radiwestin yanî em bêtir bi rengekî em bêjin pisporî em ser bixebtin di hemû aliyê de yanî wek dezgeha ya Çarçirayê jî wek kovara Sormey jî yanî. Ew hewldana ha ku em karibin bi rengekî xweşiktir herdem berdewam bikin. Lê em bêjin rawestandin tu carî me nekirî ber pêşiya çavê xwe em her li pêş em em dinarin ku em karibin berdewam bikin tim. Abdullah carn em bibêjin wilo yanî alîkarî we ji kesî xwestî ne ji meseleyên madî û aborî ha. Di meseleyên em bêjin. Meselê nivîsa bi xwe, nerînên xelkê berî belavkirinê, yanî em bibêjin serrastkirina ziman, rastnivîsîn, nerînên cihê cihê tiştekî wilo wir çêbûyî ya na? Yan tu mesela me carna ji bo nivîskarî yani me xwestî ji nivîskar hem ji vir ê bakur jî me xwestiye. Hineka bersiv dayî û nivîsandî hineka ne nivîsandiye. Di aliyê ziman de ji xwe kovar vekirî ji her kesî de û navnîşanê me hene. Me cihê rexnedayîna berfireh kes kî bixwaze bê ev di aliyê ziman de ev şaşîtî kiriye ev qelsiyê we hene. Rê vekirî ji her kesî re em dixwazin bikin. Yani wexta em behsa pêşvebirina vê kovarê dibin em behsa civakekê dikin ew civak hem rewşenbîr in hem xwînerên normal in. Her kes ku were destê xwe deyne ser birînê em ê pir kêfxweş bibin bê ev der şaş e. Taybetî di aliyê ziman de em behs dikin ji ber ku zimanê kurdî li Rojava yanî neh em bêjin neh bingeha wê tê danîn. Heger ji xwe hebe em ê pir kêfxweş bibin lê wekî din heta niha bi rastî ev em bêjin kargeriyek xurt tune ye. Ew dan û senda xurt tune ye. Li gel ku ew kovar li ser înternetê weke PDF jî tê belavkirin. Ev jî gerek bê naskirin yanî. Bi her hal ez pir kêfxweş bûm hatina we, amadebûna we. Her wiha ez bawer im tişta me xwest çendîn 45 deqe bijî lê dîsa jî me hewl dam dîmenekê. Dîme hem me got ji destpêkê di bahaneya sormeyê wisa min behsa derd û kulê xwe bikin ji hev dûr in. Çendîn Ebdullah xwe tirsand jî lê mişter nego nayê rê nadin me bipeyivin. Lê dîsa jî spas ji bo we. Bîner û temaşevanên hêja dawiya bernameyê derengî şevê ye zanim hûn jî westiyan lê dîsa jî bi navê xwe û bi navê mêvanên xwe her du nivîskarên Kurd bi rêvebirên kovara Sormeyî li Qamişlo Ebdullah Şêxo û Ebas Mûsa spasiyeke pir germ ji bo temaşekirina we guhdarîkirina we heftiya bê me dîsa hevdu bîn heger eman sax hûn di xêr û xweşiyê de mîn şevxweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.